Melûm e zekat ruknekî dînê Îslamê ye. Xuda Celle Celaluhu zekat ferz kiriye, hikmetê zekatê zehf in. Yanî hikmetê zekatê ew e, Pêxemberê me ji xwe hedîskî dibêje, dibe miqdarê ku têra feqîra hebe Xuda mal zekat nav malê zengîna de ferz kiriye. Yanî eger feqîr birçî bimînin, tazî bimînin, muheqeq zengîna wezîfa xwe nekiye, dewlemenda wezîfa xwe nekiye, ji ber vê feqîr dimînine. Wê Xwedê hesabekî şedîd zengîna re bibînê, wê ezabekî şedîd bide û eger zekata xwe nedine. Yanî heqet zengîn zekat zehf tiştekî muhim e. Pêxemberê me dibêje hesînû emwalekum bi zekatî. Di dibêje malê xwe bi zekatê muhafize bikin. Wextê min malê zekat derxist, malê min jî tê muhafizekirin. Yê ji telefkirinê, ji diziyê hem bereket tê de heye. Wextê ku malê zekat jî neyê dayîn bereket jî jê direve. Tu feydayî malê jî nagihîje mirov wê telef bibe here jî. Vêca melûm e em ê hinekî behsa tarîxa wextê ku zekat dahatî dayîn li tarîxa Îslamê de çiqa muhim e. Dewra mesele misilmana temamîle zekata xwe dayîn tu kes feqîr nemayîn. Dewra sehabiya de mesela dewra Umerê Kurê Ebdulezîz de bi tu kes feqîr nemabîn. Heta dibe Saîkî yê Umerê Kurê Ebdulezîz dibêje ez çûm Efrîqayê ji bo ez zekatê top kim. Divê min zekat top kir feqîra geriyam tu kes ji destê min negirt. Divê min ku wî pereyê rabî kole kirîn min aza kirin. Yanî tu kes feqîr nemabî. Heta dibe dîsa dewra Umerê Kurê Ebdulezîz de Zekat top kirin, tu kes feqîr neba bî ku heta vê vê malê zekatê bidin wana. Rabîn Umerê kurê Ebdulezîz çi got? Got ê gencê xortê hatîn zewacê vî malê zekatê wana bizewcînin û xanîkî ji we re bikirin û îhtiyacî we temîn bikin. Bijî piştê wisa kirin dîsa jî zêde ma fazle ma. Dibê rabî çi kirin? Rabîn ê sineetkar rabîn ciyê sineet ji we re kirîn û aletê sineetê wa jî kirîn û dîsa zêde ma. Rabîn însanê kûr herêkî xizmetkarî ji wan re kirîn û ji wî xizmeta kûra û engeliya bikine. Piştî ku ev malîsa zêde ma, Rabîn mewqiekî kirîn weqif kirin ji heywanê nexweş re û beytar girtin û meaşê we dan wa ji bo îva heywanê nexweş birênin. Demekî li tarîxa Îslamê de wextê merov Îslamê tetbîq bike ya gerçek merov zekata xwe bide yanî heqîqeten ev dîn he hem ji bo dinyayê hem ji bo axretê ye. Dinyayê de jî însanê feqîr namênin. Îro em halê mesela Efrîqayê dirênîn. Îro milyona însan ji birçîna dimirin. Sebebê çi ye? Çimkî misilman zikata xwe nadin û yek jê ji Îslamê dûr ketine. Ger şeytin wextê em bizivirin bal dînê xwe ve, bal Îslamê ve, bal ehkamê Îslamê ve, bal dayîna zikatê ve, ev muessesa zikatê li nav me de rûnê wê tu kes feqîr nav alema Îslamê de neminê. Ger şeytin wextê ku em çiqah nîzingê Îslamê bibin, ehkamê Îslamê tetbîq bikin, hewqa dinya me jî wê xweş bê û axireta me jî wê xweş bê. Em wextê em ji Îslamê dûr bikevin hem dinya me jî wê berbat bibê Axireta me jî wê here ji destê me. Vîca ji ber vê Xuda Celle Celaluhu ev dîn heye şandiye hem ji bo dinya hem ji bo axirtê. Vîca ev muessesa zikatê jî sirf Xuda ser me ferz kiriye ji bo yê ku feqîr nav me de nemînin ji bi hikmetê wê jî ev e.